Rêxistina Sara bi hevkariya Encûmena Olî ya Jinan di çarçoveya rêzeçalakiyên 25 ê Mijdarê de îroj li Qamişlo komxebatek li dar xistin. Komxebat di bin dirûşmeya Şeref ne di laşê jinê de ye, şeref di azadiya civak û welat de ye li hola Weqfa Jina Azad a Sûriyê ya li bajarê Qamişlo li dar ket. Endamên Navenda Lêkolînan û Parastina Mafê Zarokan, Mala Jin, Encûmena Olî ya Jinan û Komeleya Şawîşka beşdar bûn. Di komxebatê de mijarên wekî tundiya li ser jinan ya li gorî nêrîna ol û tundiya li ser jinan li gor nêrîna zagon û civakê hatin nirxandin. Li ser her du mijaran ji aliyê beşdaran ve jî nîqaş hatin kirin. Mihwera ewil gelek nîqaş hatin kirin, gelek nerîn hatin kirin, mudaxelat gelek bûn bi rastî û ev mudaxelatî gelekî girîng bûn ji bo yanî çawa Yanî bi îtîbar em di civatekî zikûrî de ne. Civatekî zikûrî yanî adat û teqalîd û muhteqedatên eşairî û adat û teqalîd evana gelekî bandor kirin li ser jinê û gelek tişt hatibûn tefsîrkirin. Heta yanî gelek pirs hel yanî ino di ehdê pêxember de di ehdê îslamê de jin hat kermandin em nehat kermandin. Bi rastî ew ehdê îslamê de yanî gotin gelekî jin hatibû kermandin welakin Hinek fuqehaa tiştin teşrîatê go hatibûn çîkirin bi ser zihniyeta xwe gor bercewendiyê xwe şirûve kirin û helal û heram kirin û kirin wek seqafetekê û di nava civakê de hat belakirin.